roja îro salvegera şehadeta sê jinên Kurd, sê jinên şoreşger yê ku li Parîsê bi qetleamekî hatin şehîd xistin ji wan hevala Sakîne Cansız, hevala Rojbîn û hevala Leyla. Hevala Sakîne ya ku ji mîrasê Dêrsimê yê berxwedanvan yê ku ji çanda Zerîfa besêyan tê û di hereketa azadiya jin de azadiya gelê Kurd de xwedî mîrasekî berxwedanekî bêhempa, berxwedanekî ê ku bî destan, bî sembol dara berkirin û heta roja dawî jî bi rengekî herî aktîv di xebatên jin de, di xebatên şoreşê de, di xebatên azadiyê de ciyê xwe girt. û her wiha hevala Fîdan jî û hevala Leyla jî bi heval re wekî rêhevalên nûê yê şoreşê, wekî rêhevalên nûê yê xebatê li ber xwedan û bi rengekî hovane û bi rengekî bêbext em dikarin bibêjin li Parîsê hatin qetilkirin. Weke bûyer heval bizanin li Parîsê her sê heval bu awayekî komkujiyekî hatin şehîd xistin. Aslında heval Sara, heval Sakîne heval demekî dirêj bû li Ewropa xebat didameşandin. Derbayî wê jî zaten di xebatê rêveberiyê yê Ewropa da bû. Heval Fîdan hevalekî genç bû, li wir tebrî bû. Li wir xebat dabû meşandin. Heval Leyla ev jî wekî jinekê ciwan jî heyecan, moral, cûş, girêdan fedakarî li tekuşîna azadiyê Kurdistanê de diçûrîsî wê ev heval alî pêşengiyê de pir pêş biketa. Jin, jiyan, azadî!